Slavores Zeki Tilaver xelkê Vanê bazî daxa me gundê Gireşor gundê me 17 kilometre dûrê bazî daxa ye sınırê Îranê dane gundê me nîska di Sûd Malî ye gund sê eşîrtê anin eşîrek Şêx e eşîrek Şadî ye eşîrek ji Emin Sîbkî ye gund alkariya gund jî reşberî ye gundê me ser ya Awrê Do Beyazîtê ye nîska 10,000 însan tê ya dimînin feqet miletê tê ya temamî wî gunda namînin çoğunluğa millet çûne bajar da alkariya wana bajar heye bajar dixebitin gunda genellikle ekal û pîr zêde dimînin. Tabii ku dibe havîn da bi tûnê genc eyd olsun gezî olsun diçine gundê xwe digerin tekrar silav rêzê xwe dişînin bi tûn hemûkê eqrebayê min ê Sîbkî ra.